Ji ber xwe dime cem Birêz Cafer Hemze endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku yek ji hevalên xwe di ji razî Mihemed Emîn Ebas bû da ku ew bi xwe jî ronahiyekê bixe ser taybetmendiyên jiyana wî de yê ku çawa tevlî rêzên partî bûye. Kak Cafer dembaş eger te behsa xortanî jiyana taybet ya xas ya xwe di ji razî Mihemed Emîn Ebas bike û tevlîbûna wî bo nava rêzên partî. Kak Cafer, eger dengê min dibihîze kerem ka. Kak Cafer eger tu behsa jiyana xebatkar Muhammed Emîn Ebbas bike ya xortanî destpêka jiyana xwe, çawaniya tevlîbûna wî bo nava rêzên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Belê, kerem ka. Alo. Belê kak Cafer. Mamosta ez te re ma kerem ka. Ka mamosta te ku yek ji hevalên xwe de ji Razî Mihemed Emîn Ebbas bî te ew ji nêzîk ve nas kiriye dixwazim tu bêhtir ronahiyê bixê ser jiyana wî de çawa tevlî rêzên partî bûye çawa xebat kiriye çawa nexweşî hatine pêşiya wî derbas kirine. Kerem ka. Belê ez benî. Naskirina me ji mamosta Mihemed Emîn re Xwedê jê razî bê. Destpêka wê de naskirina me jê ji xwend wexta kar û xebata wî di wextê tilabûyê de talib bû, meheda sînaî dixwend, dest pê tevlî refê partî bû li wê li Hesekê. Tevlî ji Hesekê neqilî hata aliyê me û kar û xebata xwe li mentiqa me kir. Bê destpêka wê karê wê mara ino întîxab bû hat bû întîxab bû bû lijna el-fer'iyê. Kar û xebata Mihemed Emîn mara fi'len karekî resen bû, dirust bû. Daimen hecêkirina wî ji partî ra û kar û xebata wî û îdara wî ya ji hevalê me yê mehellî re û ji hevalê me yê Mentiqê re gelekî dirust bû. Hecêkirina me ji Hemed Emîn re û kar û xebata wî hecêkirina kar û xebata wî hecêkirina wî ji kar û xebatê re hişt ku em jî kar hez ji vî karê a bikin. Taban naskirina me dîsa ji Hemed Emîn re ino fi'len insanekî xwediyê rêbazê bû, rêbaza Berzanî bû. Daîmen digot ku em firşikê Berzanî em hatine firşikkirin ji rêbaza Berzanî. Hecêkirina wî ji hevala re, ixlasa wî ji hevala re daîmen digota hevalê xwe hecêkirin û yekîtî û yek rêziya miletê. Hevalê me ye Mihemed Emîn di wî fetra nîzamê. Belê. Du bikin bes hace vê fetra talî Ew tade lê bû, zulm û zor lê bû, penaberî Kurdistanê bû. Li Kurdistanê zerfê wî li Kurdistanê jî nexweş bû, çû vederî geha veder li Elmanya. Hîma xwe bi Elmanya neanî got wela ez ê êm kar û xebata xwe, piştgiriya hevalê xwe, ez dev ji rêbaza xwe naqerim, karê xwe naqerim, ez ê karê xwe ser karê xwe berdewam bim. Û ez ê kar û xebata me ez na ez na ji derve namênim ez ê êm kar û xebata xwe li Kurdistanê berdewam bikim. Baş e Kak Cafer. Kak Cafer. Di mutemerê me yê deha de belê ez benî. Kak Cafer eger te dixwazim tu bêhtir û nehiyê bixê ser teamula wî bi xelkê re dema ku xelk di civakê de di mujtemeyê dora wî de bi çi rengî bû? Belê hejêkirina hejêkirina miletê wî gelkî hejê dikir ji ixlasa wî, ji tewadia wî bi şekil am yanî li cem nebû ew kesê ino ez mesûl im û ez xwe bidime wilo nefsiyen xwe meyzê na gelekî hejêkirina miletê wî muhîtê derdora wî gundî wî gelekî hejê dikin heta hevalî wî yê qewaida jî gelekî hejê dikirin ino fi'len insanekî mutewadi bû insanekî muxlis bû yanî wek min gotî te wî dihişt ku ino muheş kar û xebata partî bikê. Baş e. Gelek spas ji bo birêz Cafer Hemze endamê Encûmenê Herêmî ye Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyeyê ku tu bi min re bûyî. Gelek spas.